Piştî şikestina bizava kudetayê li Tirkiya, Serokê Hikûmeta Herêmê di peyamekê de pîrozbahî li Serokkomar û Serokwezîrên Tirkiya û hemî layen û gelê Tirkiya kir û got, Êkdengiya layen û kesatiyên Tirkiya şiyan şer'iyeta deselatê û Tirkiya li deverê ji aloziyan biparêzin. Herwesan Mekteba Siyasî ya Êketî Nîştîmanî Kurdistan derbarî kudetaya Tirkiya ragihandinekê belav diket û tê de amaje bi wê çendê diket, Dîroka kudetayan selmandiye ku kudeta berencamê qeyranên siyasî û aborî û destebernekirina mafên dîmokrasî ye. Di demekê de Êketî Nîştîmanî Kurdistan li dijî hemî cûre kudetayekî ye. Çunkî li çendîn salên borî Kurd bûyne qurbaniyên kudetayan, lewran dîroka Kurdan jî selmandiye ku kudeta berencamên qeyranên darayî û siyasî û destebernekirina mafên dîmokrasiyê bûye. Lewran hîvîdarîn serbaz van bikene cihê dariştina nexşerêkeka nû ya siyasî û aborî û dîmokrasî li navxweya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, herwesan digel deverê û Êketiya Ewropa jî. Ji layekê din ve Koma Civakên Kurdistanê, KCK, wesand bînît, Eva li Tirkiya rûyday bo birêvebirina sîstemê siyasî ye li dijî Kurda û dîmokrasiyetê û bi tenê şer ji pêxeme desthilatê ye. Lewran naguncît hêzên dîmokratxwaz piştevaniya aliyekê bikin di vê rewşê de. Di beyannameyekê de ku saytê Forat News belav kiriye, Hevserokê Giştiyê Konseya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê, KCK, helwîstê xwe yê fermî derbarê kudetaya şeva borî li Tirkiya aşkera kiriye û gotiye, Gelek seyr e. Ku hêjta nasname û armancên wî karî diyar nebûyn, bizav bo kudetaya serbazî hatine kirin. Di demekî de Recep Tayyîp Erdogan di berheviyan de bû pişikdariyê di kombûna Şûra ya Serbazî de biket bo danana jeneralên nêzîkî xwe bo postên bilindên nava Supay. Ji layekê din ve hevdem bûye digel bizavên AK Partî bo serrastkirina siyaseta xwe ya ji derve. Lewran bizavên bo kudetayê wê yekê nîşan didet ku hêjta demokrasî li Tirkiya nîne û eva rûydet jî bo parastina bihayên mirovî nîne, her di beyanama Koma Civakên Kurdistanê de hatiye, eva şivêdî li Tirkiya rûyday kudetaya beşekê supay li dijî beşekê dî bûye û eger kudeta li dijî demokrasiyê bît, wate dê hemî tiştek kevîte bin destê Erdogan û dê dest bi ser dadgehê de hête girtin. Lê derêxistina yasayên faşîst û jêstandina parêzbendiya parlamentaran û desteserkirina serokên bajêrvaniyan û desteserkirina bi hezaran endam û berpirsên HDP, Mezintirîn kudeta bûye hatiye encamdan. Ev karvedanên layenên siyasî yên Kurdî û hikûmeta herêmê piştî wê yekê dihêt ku şivêdî hejmareka fermande û jeneralên serbazî yên Tirkiya bizav kirin kudetayekê encam biden û dest bi ser dezgehên hestiyarên welatî de bigirin. Belê derengî şeva borî berpirsên Enqere bi serokatiya Recep Tayyîp Erdogan serokkomarê wî welatî şikestina wê kudetayê ragihand.